Mamoste hemenek peşi biçim Bakurê Kurdistanê mesela vê pêvajoyê helbesta MHP gef û tehdîtên rayedarên dewleta Tirkiye hebûn bandorekî çawa li siyaseta Kurd kir bersiva siyaseta Kurd çawa bû bandor li rêveçûna yani qedera pêvajoyê dike nake yan mîna xwe dewam dike dîsa ya tiştê ku esasî tê dîtin ev pêvajoya ku niha em tê de em behs dikin wek aştî û civaka demokratîk pêvajoya aştî û civaka demokratîk binav dikin bi daxwaza dewletê hatiye destpêkirin. Yani ewil rayedarên dewletê nav xwe de axivîne û diyar e wezîfeyekî dane Devlet Bahçeli ew jî sala çûn meha îlolê meha cotmehê li parlamentoyê axaftirekî kir. Beryayî çû Dem Partî wan hevdîtin kir û piştî jî 22 mehê de axaftirekî kir. Di wê axaftirê de jî bang li Birêz Öcalan kir. Yani got bira rêxistina xwe fesih bike û çek berde em ê jî bi rengekî pêşî li wî jî vekin birawer li parlamentoyê jî biaxive. Yani tiştê ku em dizanin ew ji ber ku di zorê dimane pêvajoyekî dane dest pêkirin. Hatta got eger qebûl bike bang li rêxistina xwe bike em ê rêve bikin. Hatta qebûl bike bila banga xwe ji meclîsê bike mesela. Ew qas ew qas berfireh yani ev ya bibin vê de xuya kirin. Yani devlet bi rengekî êdî ew dibin aqlê devlet ama ez neynûkê dî wî bikartînim. Axir devlet bi rengekî nav xwe de rêveçûyînên li rojhilata navîn nirxandiye bi gor wê nirxandinê jî bi gor wê nirxandinê jî xeterek ji xwe re dîtiye. Ew xeter çi ye? Çünkü piştî şerê Hemas û İsraîlê dest pê kir rojava rojhilata navîn ji binî ve guherî. Çima? Çünkü ji bo Tirkiye jî guherî xeterekî din jî ew dibên xeter nav dewsê de ji bo wan derketolê ew jî çi bû? Ew jî rewşa Rojavayê Kurdistanê bû. Yani li Rojavayê Kurdistanê Kurd desthilatdarin. Axa xwe diparêzin û tabî li wir jî eger piştî wî şerî İsraîl bi gor helwesta xwe bi rêve biçûna wê xeterek ji bo Tirkiye jî derket bana pêş çünkü wê bandora İsraîl rojhilata navîn xurttir bana ji xwe her wisa jî bû. İsraîl piştî Hemasê çi kir? Tofana İranê ra kir. Di 12 rojan de gelek em bêjin rêveberên dewletê kuşt û her wiha jî yani hewayê İranê qut kir yekcar net karîbû yek balafirê xwe yek helîkopterê xwe rake İranê. Yani bandorekî hingî sert li ser wan kir û dûre jî medît Sûriye jî guherî. Çima? Şara keter rê ku şara jî qenaata min projeyekî bû. Yani vê xetera ji bo xwe dîtin gotin ku em bi rengekî pêvajoyekî bidin dest pêkirin da ku ji bo pêşerojê xeter dernekeve. Îja dibûr de samimînin ne samimînin tiştekî dire ama xeterek ji bo xwe dîtine. A piştî vê pêvajoyê jî Birêz Öcalan wî destê ku hatibû dirêjkirin vala neşt. Girt. Bersîva wan da. 27 Sibatê de ev bersîv bi xurtî ji raya giştî re hate parvekirin bi banga civaka demokrat aştî û civaka demokratîk û piştre jî çi bû pekke tiştên ku daxwaz hatibû jê kirin hemiyan pêkarî. Mamoste gotina xwe ji bîr neke tiştek ku dewleta Tirk ji bo xetere dibîne gelo me rû dikare bibêje tu eleqa wî bi İsraîlê tune berfirehbûna İsraîlê zexta İsraîlî ya ser welatên derdorê perçebûna Tirkî jî tune ye tenê pergala hey a Kurdan e ji bo xwe xeterê dibîne Rojavayê Kurdistanê ye tirsa dewleta Tirkiyeyê ku pergala Rojava were naskirin ji aliyê Netewî yekbûyî ve hêzên nav Netewî gelo ya ku ji xwe re xetere dibîne divê me rastî bêje ne Rojavayê Kurdistanê ye tiştê din hemî hincet û bahane ne Tena serê xwe ew nine. Yani em bêjin dewleta Tirk bizanibe ku her tişt li Rojavayê Kurdistanê dibîne 3 milyon Kurd wê ji xurt li wir
rêveberiyekî, xusariyekî yan jî federasyonekî çêbikin. Heta radeyekî dikarim sekine. Fakat ji bo xwe Kurdên li Bakurê Kurdistanê lazım e hesap bike. 20-25 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê dijî. Yani îro beşekî federasyonu, siber roj beşekî din jî bibe federasyon. Ew dikarin li vir bêjine ku Kurd tune û zimanê Kurdî tune ye, zimanê Kurdî divê nefermî be û falan û bêvan ew tiştê ku heta niha kiribûn. Nikarin bikin. Ha divir de jî di rojhilata navîn de wekî me got bandora İsrail her de çi zêdetir dibe. İja ew sistema ku İsrail li rojhilata navîn xwedî hêz dike her wiha Tirkiye jî endamê wê sistemê. Yani merim nikare Tirkiye ji wê sistemê dûr bihesibîne. Tirkiye endamê NATO'ye. Tamam. Tirkiye evên ku piştgirî didin İsrailê wan dewletan hemiyan re têkiliyê xwe heye û hemiyan re danûstendirê xwe heye. û evana jî berêve êdî di siyaseta xwe ya dijî Kurda jî guherînekî pêktîrin. Ev ya ne ji niha ve dest pêkiriye. Ji nodiyeka Başûrê Kurdistanê ve dest pêkiriye. Piştî em bêjin rewşa Iraqê guherî li Başûrê Kurdistanê sistemekî federal çêbû, ev ya êdî de nîşandan ku dünya ev red inkar û asimilasyona Kurda qebûl nake. Ha Tirkiye dixwaze vê pêvajiyê bi rengekî bigiribin kontrola xwe jî. Hayîje gava wê kontrolê dike du rê heye. Ya tê siyaseta xwe ya kevin bi tinebûnê, bi kuştinê vê tişta pêk bînî, yan jî tê nas bikî li gel wan rûnî û bi rengekî bi wê rûniştinê encamekî derxî pêkvejiyanê amade bikî. Çima pêkvejiyan dibêjim? Çünkü tevgera Kurd PKK ji nodû yeka û vir de lê bi taybet ji nodû siya vir de êdî bi paradigmayekî din tev digere. Pêkvejiyanê diparêze. Yani em bêjin ew destpêkê de serxwebûn bû yan jî gotinên hinnerînên din bû. Fakat piştî nodû siya li vê rêyê digere. Hatta niha jî çend car gav hat avetin lê her carê dewlet astengiyekî derxist û nebirdawî. Ji ber ku nebirdawî jî rê xetimî. Carekî din şer dest pê kir ku axirîn şer jî 2015. 2015 carekî din dest pê kir. Ne wisa bû? Mamosta nakokiyekî pir ciddî heye. Bisa ez vêya biqedînim tu dîsa nakokiyê bêje serçavar. İja piştî 2015 jî ew tiştê ku dixwest. Yani ew ku gav kedin min got ya du rê heye. Ya tê şer bikî biqedîrê ya tê li hev bikî rêyekî din bicerbînî. Bi şer dîsa çêne bû? Çil sala heman tiş dicerbîne. Tamam. Niha jî rêyekî din tevgera Kurd li ber wan vekir. Gu ez amade be. Eger tu amade bî. İja diyar e ew nakokî nav dewletê bi xwe heye. Hîlekariyekî pir vekirî şeffaf li holê ye. Yani acayip hîle. Çima mamoste? Tişta ku Kurd ji pêvajoyê fehm dikin çi ye? Di dawiya vê pêvajoyê de wê rewşa me bibe wekeya Rojavayê Kurdistanê. Qet nebe mafê me ê bingehîn ê netewî were rastkirin. Zanîngehê me çê bibin. Zimanê me bibe fermî û em pêşî li asîmilasyonê bigirin. Qet nebe wekeviya me û ya Tirka çê bibe. Dawiya vê pêvajoyê de tişta ku em jê hêvî dikin ew e. Em dibînin karakterê serekeyê pêvajoyê Dewlet Bahçelî ku li ser navê dewletê de axife xeyala di serê me de hemî bi du gotina serûbin dike. Hûn wisa dikin bikin nakin em ê qirra we bînin, em ê mala we xirab bikin li Rojava. İdeala me Rojava ye ew dibêje em ideala we ji holê radikin. Tişkî bêjim serçavar. Dewlet bira wisa bifikire ew tiştekî dire. Tu ji alî xwe ve bawerî bi xwe tînî tu gava davêjî. Tu nav têkoşînekî de yî wek Kurd. Te dev ji têkoşîna xwe bernedayê. Bu boru. Çek serma girdim ji ber wê. Tu nav têkoşînekî de yî. Ev têkoşîn çi ye? Ew tiştê ku tu dibêjî.
tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê pêk hat, tiştê ku li Başûrê Kurdistanê pêk hat, li çar beşên Kurdistanê pêk were. Tamam. Kurd xwedî maf bin, Kurd karibin xwe bi rêve bibin. Ne wisa? Kurd karibin xwe biparêzin. Armanca ve. Armanca ve. Tu ji bo vê tiştê têkoşînê didî. Ja destlatdar jî ji bo ev tişt pêk neyê, çi ji destê wan tê dike? Ne wisa ye? Heta niha jî kir. Saddam jî vê tişta kir, niha jî Xameneî yan ji rejima Îranê vê tişta dike, Esad vê tişta kir. Ol Tirkiye jî vê tişta dikin. Ama soz da ne dibêje em nakin edî. Ama iştera hingiv birim, hingiv ava kelî. Abi spas. Biborîn. Vê tişta nakir. Ne wisa dewlet heta niha tiştê ji destê hat qet texsîr nekir. Lê feqet ser neket. Ne li Başûrê Kurdistanê dikaribû pêşî li statûya Kurda bibire. Niha jî hewl dide li Rojavayê Kurdistanê vê tişta pêk bîne, li vê tişta jî nikaribike. Ama tiştên ku guherînên ku rojhilata navîn derket holê devletê tirsan ku heta niha min vê polîtîkayê pêk nanî, îja polîtîkayekî din pêk bînim. Gava vê polîtîkayê jî pêk tînin, durûtiyekî li wir dikin. Çi ye ew durûtî? Misalen ji bo Rojavayê tiştê ku tê gotin, heta niha mesela Kurd yek care jî gotine ku em ê Sûriye parça bikin devletekî ser bi xwe deynin? Yan jî Kurd li Rojavayê Kurdistanê gotine ku em ê dijî devleta Tirk şer bikin. Yek tiştek gotin, Sûriye hemû gel pêk ve azad bijîn û her wa em jî li ser axa kontrol bikin, xwe bi rêve bibin, xwe biparêzin. Türk jî zanim vê. Evet, Türk jî zanim vê. Tamam. Ama ew nakokiya nav devleta Tirk de ku bi taybet piştî Erdoğan derket holê êdî ew eşkereye, çi ye? Erdoğan sistema kevin ya devletê guheran. Êdî nihal nav devletê bi qenaata min yek alî tune ye. Bi dehan alî heye. û ew dehan alî jî gelekî wan sedî nodê wan meriv dikare bêje di nav qirêjiyê de ne. Qirêjiyê çi ne? Qirêjiyên ku berjewendiyê ne, qirêjiyên aboriyê ne, qirêjiyên çetetiyê, mafyatiyê, çi bêjî tê de heye. Ew qirêjiyê ja cî girtiye. Îja divê qirêjiyê de gelek aliyên ku berjewendiyê xwe diparêzin ji vê dij demokrasî yan jî ev rewşa nedemokratîk em bêjin rewşa otoriter îstifade dikin. Hemû jî bi rengekî naxwazin ev pêş ve biçe. Di nav devletê de jî vê heye. Îja Baxçelî jî bi qenaata min bi du alî dilîze. Ne dixwaze wan xirab bikin, ne dixwaze bi rengekî aliyê Kurda jî xirab bikin. Yani niha ez karim vê tişta bêjim. Yani Baxçelî ji hemû gotirê xwe ve gava meriv bifkir, ji hemûyê cesûrtir diaxive. Ji hemûyê cesûrtir diaxive. Hatta niha em bêjin çend peyamên dijî Kurda da Bi destûra tez bikin haberê. Devlet Bahçeli eger gotiba em pêşniyazê birayê xwe ê Bakurê Sûriyê dikin ku çek û sîlah dayînin, îcab nake êdî, ewlekariya we ewlekariya me ye, li ser me ye, temînata we emin, qet nexeme, baweriya xwe me bînin çek û silahê xwe dayînin, yan jî bibin hevparê hikûmeta Sûriyê qet netirsin. Tiştekî wisa bigota belkî bi tebessüm em ê vê derê me behs bikira. Ama mêrik wisa nabêje. Mêrik dibe eger tu berdî ber de bernadî ez diçim wan çeteyan tînim hikûmeta ku nû ava biye çiqas artêşa wî heye 200,000 çeteyê me hene Sumo, Öso, Möso em ê hemî werin bike Rojavayê Kurdistanê sirû bin bikin dibêje. Vekirî dibêje. Veya êdî ji tebessümê derbas biye. peki ew Veya peyam êdî ji duarî Kurda lîstê re derbas biye. ez jî pirsim ew peyam ji Veya Kurda re tecavüzekî pir vekiriye. Namaste. qesta min ne ve ku ez Baxçelî biparêzim. Na Parîzî. Eştera dibêjim rastî estağfirullah. Derdêm jî ne? Fakat ew Baxçelî ku vê pêvajoyê da dest pê kirin, sernavê devletê ji bo ku devlet xeterê dît da dest pê kirin. Ev ya lazım em serî de tespît bikin. Yani ew kesê ku devleta xwe di xeterê dîtiye û vê pêvajoyê dayê dest pê kirin,
Armanca uya sereki, parası da uya devlet aviye. Parası da uya devlet aviye. Aliye Kurtçi, lehember veye ki, dibe madem tüj devlet akhu xatere dibini ve pevajoye dides bekirin, ej amademe leverin em jiyaneki hevbeş ya nu çebikin. Ev jiyana hevbeş ya nu tenaseri xujbo Kurdi Bakuriye Kurdistan'ı nabe. Jbo heremi hemu em dazım be fikirin. Herem jî divên nav vê yekê de be. O tiştê ku em dizanın, devlet û Birêz Öcalan li İmraliyê ser vê yekê gelek car axivîne. Danûstendin nav wan di çêbûye. Heta nu hem bêjin bawayekî eşkere van tiştana ji raya giştî re nehatiye gotin, lê feqet tiştên ku ji Pervîn Buldan em hîn bûn, hevdîtina dumahiyê de, Birêz Öcalan jî gotiye ki rojava xetameya sor e. Yani divî warî em teslimiyetek ji bo rojava mümkün. Duê hevdîtinê de ne gotiye? Hevdîtinên beriya wê de beriya wî de jî gotiye gotin. Lê feqet heta nu em bêjin ji bo raya giştî van tiştana ne dat parvekirin. û Pervîn Buldan jî dibêje ji xwe me basa rojava nekiriye bi hevran. Em basa Bakur. Rojava nekiriye fakat ew danûstendinê xwe gel devletê dike. Pervîn Buldan berpirsiyariye ji xwe ser xwe davêje. Ew qas yani. Naxwaze bi kevran. Em ji ku zanin. Çünkü dibe Başa em ji ku zanin ser xwe davêje. Axir eşkere bi rengekî dibêje ku Birêz Öcalan dibêje rojava xetamina sor e. Di heyetê de vê tişta dibêje. Pervîn Buldan dibêje bi heyeta me re bahsa rojava nehatiye kirin, bi heyetên devletê re biranî behs dikin, ama dibe em beriya pêhesiyane ku gotiye xetamina sor e tamam. Rast e. Ama tişkî bêjim yani ew ya endama heyeta İmraliyê wê ku danûstendina cî digir her wiha em bêjin gelek car gel devletê jî hevdîtinan dikin. Yani wekî min te xeber nadin. Bi berpirsiyarî xeber. Mehmet Öcalan jî vê kirî qise kir erê. Bi berpirsiyarî xeber din. Heman tişî Mehmet Öcalan got fakat Mehmet Öcalan em dikarin bêjin malbat e. Em dikarin bêjin bi hestê xwe xeber dayê fakat ew bi xwe dibêje tiştê ku birê xwe re xeber dayê ez eşkere dibêjim. Ez ne siyasî me. Berpirsiyarî em ne siyasî tune. Fakat Pervîn Buldan vê tişta eşkere dibêje. Çima wî ya mühim dibînim? Çünkü gelek galgal jê ê ku vê pêvajoyê de ê ku dijberiya wî jî dikin ji alî Kurda ve dibêjin ku li hember vê yekê wê rojava wenda bike. Çima van tiştana ban bazariyana li İmralî tê xeberdan. Fakat dûr de em ji 2015 jî zanin. Yani erdu ezman yek be ji min re bêjin ku 2015 çima xerabû ez ê bêjim ji ber ku Rojavayê Kurdistanê tevgera Kurd wek xeta sor nîşanda û Birêz Öcalan jî vê tişta eşkere got 2015 şer carekî din dest pê kir. Erê. Rast. Ne wisa? Rast. Rojava bu sebep. O piştî jî carekî din şerekî tund dest pê kir. Devleta Tirk hê jî şansê xwe diceribîne. Bira biceribîne ew tiştekî din. Fakat te 41 salı di nav şer de te bi wê dayê nîşandan ku tu çi dikarî çi bikî hêza te dikarî bigîje ku ew pêşî li te girt li Rojavayê Kurdistanê statûyekî çêbû ku hemû cîhan wî nas dike. Lê bine biryarekî li ber min e. Biryara 2024 ya neteweyên yekbûyî 2015 divê biryara girtire. Ne wisa? Yani qirêjiya siyasetan navnetewî jî lazim em divî warî de bikin. Vê çavê çi biryaristandin gotin ku bira Sûriye şer dawî bibe, şerê navxwî dawî bibe, bira agirbest be, ji bo wê yekê jî du alî netê de. Yek ji wan Daeş, yek ji wan El-Nusra. Cephetül Nusra. Ew netê de ew çünkü rexistinên terorîstiye tundrevin, ji xeynî wî alî hemû aliyên li Sûriye bira civînan pêk bînin û di navbêna 18 mehan de hikûmetekî nû ji hemû pêkhateyên Sûriyeyê çêbe bi gor biryara neteweyên yekbûyî û pişt re jî Sûriye ji şerê navxurî xelas bibe, ji rexistinên tundrev yên wek Daeş û El-Nusra xelas be û li wir jiyanekî nû hevbeş çêbe. Ne wisa? Çendîn civîn li Cenevreyê çêbû ser vê yekê? Çendîn civîn çêbû. Yani yedî mecmara wî bir kir. Tirkiye ji alîkî ve müdaxale kir.
Gon ne mümkün Kürt lûr hebin. Piştî ku nêzik bûn çêbûk wê Kürt jî bangê civînên Cenevre'yê bikin, Tirkiye û Rusya pêk ve dest pêkirin li Astanayê civînên dindan dest pêkirin. Ne wisa? Rast e. Tiştekî din pêkanîn. Yani Astana resmen dijî Cenevre'ye bi rengekî ji ber nakokiya Rusya û Amerîkayê derket hole û piştre jî ew civîn bi ser neketin, Astana jî bi ser neket, Cenevre jî bi ser neket. Çünkü Rojava tevlî nebû lewma. Bêguman. û me lê nerd ku ew aliyên ku ji alîn neteweyên yekbûyî ve wek rêxistinekî terorîst û tundrev tên azkirin Cephetül Nusra navê xwe kir Heteşe û berê xwe da Şamê. Kî yani Şamê? Kî yani? Yani wekî Trump dibêje bi rastî ji Tirkiye yani Şamê. Ne mümkün Türkiye wî bîne Şamê. Ev ya ne mümkün. Fakat bir rengekî wek projeyekî wî anîn Şamê. Niha jî dixwazin bi kedîbûna wî rengekî wî kedî bikin, bigirin nav sîstema xwe û li rewşilata navîn bi rêya Sûriye ve ji bo berjewendiyên İsraîlê sîstemekî nû li wî rava bikin. Gava vê sîstema jî ava dikin û ya rastî jî divê meriv bêje ew qas ked û têkoşîna Kurda li wir heye, li Bakurê Rojhilatê Sûriye heye, li Rojavayê Kurdistanê heye, lê dîsa jî di nav sîstemê de ji ber berjewendiyê xwe giştî naxwazin temamî bi cî bikin. Evana hemû hem ser yek bifikirin. Yani rewşa Kurda jî hinde hêsanî ne? Devletên Rojavayî, hêzên navnetewî, bi rengekî em bêjin cîbê cî bi awayekî eşkere dikarin piştgiriya Tirkiye bikin. Ku ya berê jî dihan car kirin. Efrîn çawa hat dagir kirin. Serêkanî û girîspî çawa hat dagir kirin. Mijarekî berfirê he. Hakikaten sohbeta bi te re mijara analiza ser vê mijarê xweş e. Mirov kêf digire. Ama hin nokte hene ez îxna nebûme. Serê me de pirskirêk hene. Yani problema îxna nebûna te ev e. Meriv dikare bêje ku em vê pêvajoyê xira bikin. Pêvajo xira nabe. Tu dikarî bicerbînî. Tu dikarî heta Pêvajoyên diyalogê tu ca xira nabin mamoste. Mirov nikare bibêje ne etîkê jî. Pêvajoyên diyalogê lazım müzakere yani. Müzakere tiştekidir. Yani siyaset divan tiştana deve ev jî rêyekî tekoşînê dixwazim wê bêjim. Tişte ez li pê wê me ez behsa hin rastiyan dikim. Mesela guherînên li rojata navîn ku bû sedem dewleta Tirkiye bikeve nava vê pêvajoyê. Ew gotina guherîn mirov dikare wekî xeterî jî pênasê bike. Tişta ku dewleta Tirk ji bo xwe xeterî dibîne ku bîye sebeb tev li vê pêvajoyê bibe di wê qenaatê de me hebûna Rojavayê Kurdistanê pergala îroyî ne hebûna hêzên Qesediyê ku bûye baw behoz li rojata navê. İtibara milletê Kurd e li Rojava. Vay vi ser viya dibe mirov li hev bike. Ya duyem tiştekî ne etîk e hinek derve exlaq e ku li ser masê raqîbê mirova rabe basa şiddetê êrişê qirkirinê bike û hem jî bi alîkariya Şamê. Te berê xwe da Şamê dayê, te berê xwe da Enqerê te dayê, te nedayê ez ê bi wan her diyara em ê werin. Yek êrişên bêpîvan yani ji qesta te ji vir çi ye? Qesta min ji vê ew e ez bixwazim wê fehm bikim ku karim qesta min ji ew e siyaseta Kurd çima ew qas nerm bersiv dide helwestekî dervey exlaqî yê dewlet baxşerî. Çima di pîvana wî de bersiv nadine sebep çi ye? Çima em qasa nermin? Ê heqî wî haliye hatiye xwarin ê hebûn û tunebûna wê tênî qaşkirin em milletê Kurd ê êriştikê ew ê tehdîtkê ew ama helwesta me çima qasa nerme? Ez vî bêjim. Ez di vî warî de wek fêhmişik dikarim xeber bidim. Tamam. Aliyên vê pêvajoyê li ber raya giştî li hember hev gelek tişta jî dibêjin pişteriyan jî em dizanin ku di van pêvajoyan de gelek tiştên din tê xeberdan. Gelek tiştên din jî tên kirin. Hem di nav dewletê de hem di nav aliyê Kurda de bi rengekî van tiştana tên xeberdan. Fakat ez di wê qenaatê de me ku ew çiqas jî tehdîda xwe zêde bikin dîsa jî helwesta Kurda nikarin bikorînin. Yani Kurd
eğer ev pevajo serkeve divê şertên pêkvejiyanê jî nû ve were saz kirin. Ne mümkün ku em vana ji hev veqetînin. Îja tevgera Kurd rexne dike nake dike. Gotnê xwe dibêje nabêje dibêje. Tund ne tund ew tiştekî din fakat gelek car jî bi hawayekî tund. Rayûremanê xwe dibêjin hem li hember komîsyonê dibêjin hem li hember aktörên siyasî yên Tirkiye dibêjin. Eva tişta ewil Hakan Fidan got li hember Hakan Fidan gelek rexneyên tund hatin girtin. Fakat bersîva vê yekê ne ew e. Eger hûn vî pêk neydin em ê carekî din dest bi şer bikin. Bersîvayê ne ew e. Ev tiştê ku hûn dibêjin şaş e, ne rast e. Eger hûn dixwazin aramî li rojhilata navîn çêbe, eger hûn dixwazin pêşî li pêkvejiyanê vebe, hûn siyaseta xwe ya li hember Kurda divê ji binî ve biguherînin. Ew qaskin Kurd. Eger hûn siyaseta xwe li hember Kurda negorînin, tiştê daha 1993 çêbûyê carekî din dest pê bike. Şer kirin, bi hezaran insan qetil kirin, lê dîsa jî têk nebirin. Piştî 2015 çi çêbû, yan jî piştî 2011 pêvajoya Osloyê çi çêbû vê niha jî heman tişt çêbe. Gava ev heman tişt çêbe jî divê hûn bizanibin. Ji çi pêvajoyan tevgera Kurd belê berdêlekî giran da lê feqat tiştek ji xwe wenda nekir. Berdêlekî giran da lê dîsa jî ev pêvajo bi rengekî bi têkoşinekî dehî xurttir berdewam kir. Yani em nabêjin tena serê xwe bi xetera İsraîl ku rojhilata navîn vedike ev tişta dest pê kir. Çima berxudanekî mezin li alî Kurdan jî çêbû. Yani pir berxudanekî mezin çêbû. Bibêjin eger hûn wisa nekin û çayê dîsa dewleta Tirkiye em dikin dewleta wan, em dîsa xwe dîskalifiye dikin, em xwe dikin beşekî duyem, em xwe dikin sêwî, ji damariyê dîsa jî nakokî çê dibe. Halbuki dewleta wan û bavê wan ne, dewleta Kurdan e. 7 sal xizmetê dikin ji vî dewletê re miletê Kurd bi askeriya xwe bi baca xwe her tiştî. Meriv bibêje tu mecburî biguherînî. Tu naguherînî tu... Ji xwe wê tişta dibêjin. Tiştekî cuda nabêjin yani. Tiştek ku ez dibêjim jî têwê watê. Rast e. Em ditirsin ku pêvajo xerab be, ew natirsin. Ew li gorî kêfa xwe tehdît dikin her tişkin. Mamoste mala te ava pir kêf xweş be, pir dixwazim em natirsin ji ku pêvajo xerab be, ew tiştekî dine. Lê em dibêjin ku pêvajo bira xira nebe. Bira bi ser keve. Xira nabe. Bira bi ser keve. Çima xirab be? Ji bo yekê jî em jî gotnê xwe bêjin, bira ew jî gotnê xwe bêjin. Lê di encam de divê em rêyekê ji vê pêvajoyê re bibînin. Bi tehdîdan nabe. Ê ku tehdît dikin jî ewin, lazim bi zimanê xwe tehdîdê bigorîn jî ew. Spas. Mala te ava her hebî mamoste.